Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêca dersa me îro behsa guslê ye. Bi kurdî jê re cenabetî tê gotinê. Gusil kelîmeka erebî ye, mana bêjeyê viya ye. Di loxet de bi mana meriv avê li ser tiştekî de birêje. Di îstilaha fiqhî de jî bi mana bi niyeteka mexsûs meriv avê ser bedena xwe de birêje. Meşruiyeta guslê bi ayetê kerîme û bi hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam sabit kiriye. Di Quranê Kerîm de di sûreyê Beqere ayet 222 dan de Xwedayê Teala mealen wiha ferman dike, Xwedayê Teala ji ew kesên ku pir tobe dikin û xwe temîz paqij dikin ji wan hez dike. Ayet erebî ye Înnellahe yuhibbu tewabîne ve yuhibbul mutetehîrîn. Her wiha Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîseka ku Buxarî rîwayet dike di wê hedîsê de dibêje ku li ser her Mislimanekî pêwîst e yanî deynê stûyê wî ye ku heftê carekî xwe bişo. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di gelek hedîsan de sahabeyê kîram teşvîqî şûştinê kiriye bê ku meriv cenabet be jî teşvîqî kiriye û şûştin sunnet gotiye di halê ku di wan dema de li Erebistanê av jî pir tune bûn. Bi kurtî meriv dikare bêje ku dînê Îslamê girîngîkî mezin daye ser şûştinê, ser paqijiyê. Lewra paqijî serê her tiştî ye. Di hedîsek de jî wisa tê riwayet kirine. Belê me got gusil du qism in, gusla ferz heye, a sunnet heye. Em îro behsa gusla ferz bikin. Çend bi çend tişta meriv bi cenabet dibe û gusil ser meriva ferz dibe. Em dikarin di çar beşa da veya şirove bikin. Yek jî ew meriv bi cenabet be. Cenabet di lugata bi mana dûrketin e. Cunub kelîmeke erebî ew jî bi mana dûrketin e. Wextê meriv bi cenabet be, meriv ji îbadeta dûr dikeve, ihtimalen ji wê derê jî were. Di îstilaha da jî bi mana ku mêr û jin tevî hevdû razên di minasebetê cinsî de bimînin ji wî re tê gotinê. Dema mêr û jin tevî hevdû razên bi cenabet bin gusil li ser wan ferz dibe. Me got yek jî viya ye. Belê sebebê wî jî ê razana mêr û jinê tevî hevdû nine. Yek ew e av ji meriva were ney, menî were ney eynî ye. Di do jî meriv qe minasebetê cinsî tune be jî bi dest xwe tatmîn bike an jî xewn bibîne an jî meriv tefekurê bike bifikire an jî bi xanima xwe şa be av ji meriva were dîsa meriv bi cenabet dibe. Wê çaxê dîsa gusil li ser meriva ferz dibe yanî şûştin ferz dibe gerek meriv xwe bişo. Belê me got ew kesê bi vî awayê hanê li ser wan gusil ferz dibe. Îja merivê ku bi cenabet be tiştê li ser wan heram hene ew tiştena jî çi ne? Yek jî nikare nimêj bike. Merivê bi cenabet nikare nimêj bike. Di du merivê bi cenabet nikare di hundirê camiyê de bisekine. Rûnê lê ku rê di orta camî re derbas be tiya derbas be here problemekî tune ye. Merivê bi cenabet nikare Kabeyê tewaf bike. Ha tewafa ferz dibe qedî tewafa hecî ha jî tewafa sunnet dibe qedî meriv biçe umrê ya jî me xisûsen here Kabeyê tewaf bike. Ew jî heram in ser meriva. Merivê bi cenabet li ser wan xwendina Quranê, hilgirtina Quranê, destdayîna Quranê jî heram e. Ewî nikare bike. Şertê dudya ê ku me got meriv pê cenabet dibe yek jê heyz e. Yê dudya yanê heyz e. Heyz nexweşîkê xasê bi jina ye. Bi gelemperî jin mehê carekî dikevin heyza yanê xûnê dibînin. Jê re bi kurdî li hinekî ciya serê mehê dibin, hinekî ciya dibin jin dikevin cila. Ya jî nexweşiya serê mehê li her herêmekê tiştek tê gotin. Yanê ew xûna ku dema qîz balix dibin hetanê emrê wan bi gelemperî diçe ser 50 re dibînin jê re xûna heyzê tê gotinê bê nexweşî be yanê. Belê di wî warê de jî dîsa ayet û hedîs hene mixabin em van fîlmana dikin YouTube'ê dema me ji 10 deqa zêdetir tune em mecbûr in kurt bibirin ku demê derbas nekin an îmkana meriv vana deynê înternetê tune. Belê me got heyz heyz. Midî wî bi gor mezhebê Şafiî ro û şevekî ye. En pir jî 15 ro 15 şev e lê normalê wî heft roj heft şev e. Ev jî bi gorî jinan tê guhertinê. Gelek jin çar an jî pênc roja dikevin cila û paşê jî temîz dibin jî. Dema jin di heyza de bin jî qeydê merivê bi cenabet me ku li ser wan jî gelekî ew tiştên li ser merivên cenabet li ser jinka di heyzê de jî tev heram in. Bi tev xûna heyzê hinek xûnên din jî ji jina tên, ew xûna jî jê re xûna îstihazê tê gotin, xûna nexweşiyê ye. Belku di rehma jinikê de nexweşî hebe ew xûna tê, bi wê xûnê jin cenabet nav nakevin heyza bes destmêja wan dişkê, destmêja xwe teze dikin, nimêja xwe dikin ku cilê wan keve, mecbûr in cilê xwe jî temîz bikin ji ber xatirê xûn necis e. Bi xûna heyzê roja merva jî be roja merva jî betal dibe eger meriv bi rojî be. Jinika di heyza de bi limêj nake, limêj ser ferz nine lê rojiya xwe çend ro xwaribe mecbûr e wan rojiya xwe dawîn da qeza bike. Yê sisiya welidandine me got jin wextê biwelidin jî dîsa Cunub tên hesibandinê wextê ji xûnê temîz bibin li ser wan ferz e ku cenabetiya xwe hilînin. Welidandinê jî bi gelemperî pey welidandinê jî xûn tê ji cihê dergûşê. Ew jî midî wî qet'î li bo her jinî wek hevdû nine. Gelek jin hene rokî du roja dibînin paqij dibin, hinek jin jî hene 40 ro, pirrê wî jî heta 60 royê. Mezhebê Şaf'î divê şêstî derbastir bibe. Ev xûn hanê xûna nîfasê nayê hesibandinê. Xûna nexweşî gere jinî serê xwe bişo dest bi îbadetê xwe bike. Hukmê nîfasê jî yanî a hukmê pey welidandinê re heta xûna pey welidandinê re jî qeydê hukmê heyzê ye. Ferq di navbera wan de tune ye. Tiştê li ser jinika di heyza de heram her wiha jinika di nîfasê de li ser wê jî heram e. Tiştê çara yê ku me got şûştin li ser meriva ferz dibe, ew jî mirin e. Dema meriv dimire bedena meriva qirêj dibe, malûm ruh terka bedenê dike, beden halîle dikeve halekî din ê, gerekî bên şûştinê, lê ev ferziyat anê îja li ser mirîna li ser kesên sax ferz e, ferzul kîfaye ye li ser temamê mislimana ku mirîkî bimire ewî miriyê meriv bişo, veşêre, temamê mislimana ji mesûliyetê xelas dibin, lê ku kes neşo temamê mislimana pê gunehkar dibin. Normal mirî be ku şehîd nebe. Eger şehîd be li ser şehîda şûştin ferz nabe, ne şûştin ne jî nimêjkirin li ser şehîda gerek nake. Şehîd kînî şehîd ew kesê ehlî îmanên di ber malê xwe de, canê xwe de, namûsa xwe de û dînê xwe de werin kuştinê. Ew însanana şehîd in, a ew însanana bi tevî xûna xwe ve tên veşartinê, ji bo xatirê bi xûna xwe ve bên huzura Xwedayê Teala. Me got ser di ber mal, can, namûsê de bê kuştinê, mal ku te got welatê meriva ji di ber de ye. Welatê meriva di bin îşxala dagirkeran de be, xelqê welatê meriva zevt kiribe, dest dabe ser xêrê, ser erdê û bin erdê ku meriv jî rabe vê qebûl neke, li hember dijmin û dagirkeran micadelê bike bê kuştinê, meriv helbet şehîd e, bes gerek îmana meriva be, meriv ehlî îman be. Kelîma şehadetê xasê bi îslamiyetê, bi misliman e, ew kesê ku ne misliman û bawerê bi îslamiyetê tune be, bê kuştin jî nabe şehîd. Lê ji bo malê xwe, welatê xwe hatibe kuştin, meriv dikare jê re bêje qehreman an jî meriv dikare bêje her kes şehîdê, her kes şehîdê dînê xwe ye. Belê, bi kurtî me ğusl û tiştê meriv bi ğuslê, ğusl ser meriva ferz dike ji we re got, di sohbetekî dinê de înşallah em ê dîsa tev hevdu bin, bimînin di xêr û xweşiyê de, silava Xwedê ser we be.